Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re min ku Rebbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 28 ê heyva seferê ji sala 1443 piştî hicreta Pêxemberê aleyhi salatu vesselam ku pêncê heyva cotmehê ya ji sala 2021 roja sêşemê li gundê Xelîla piştî nimêja esrê Em vê weşana ha zindî dikin. Gelê temaşevane gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji kitaba Riyadu Salihîn Baxê Qenca kitaba hedîsê ya Îmamê Newewî Xuda jê razî bê ku ev hedîsê Pêxember aleyhi selatu weselam li hev civandine di vê kitabê de ji me re lev kom kirine. Dersa me ya îro di behsa sebrê de. Ev dersa sisiya ku di behsa sebrê de înşallah em ê bixwînin. Ka Pêxember aleyhi salatu weselam di derheqê sebrê de çi gotiya em ê çend hedîsan em ê înşallah bi bîr bênin. Gelê temaşevan bila xêra we bê. Vê weşana zindî babalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Gelê temaşevanan. Dîsa Enes Xuda jê razî bê dibê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem. Dema ku Allah Teala qenciya ebdê xwe bixwazê, Xwedê Teala ji ebdê xwe re xêrê bixwazê, ew ê hê li dinyayê cezayê wî bi lez wê bidiyê. Uqubet yanî cezayê kirinê wî wê bidiyê da. Yanî Muslimanekî guneh kirina, neheqî kiriya wê xwe Teala hê li vê dinyayê bela musîbeta bi ser de ênê cezayê wî neqenciyê ku kirine hê li dinyayê wê bidiyê da. Ji bo ku bêguneh Herê huzûra Xwedê Teala bimrê. Lê wexta ku Xwedê Teala ji ebdê xwe re şerrê yanî neqenciyê bixwazê yê wî bigirê digel gunhê wî tevlî gunhê ku kirin yê wî bigirê yanî yê rihê wî bistênê deqena roja qiyametê cezayê wî bidî da. Yanî ava ku li dinyayê bela musîbet têne serê musliman ev ji xêra wî re ye. De heger gunehekî wî hebe û bela hatibine serê wî ji xwe ev dibe kefaretê wa guneha. Û heger gunehê wî nebin jî ev dê seydî meqamê wî xêrê wî zêde dike. Û wextê ku Xwedê Teala heş qewmekî bike wê bela musîbeta bi ser wa de ênê. Kesê ku êdî bi wan bela musîbeta razî bibe, sebir bike, Xwedê Teala jî wê jê razî bê. Lê kesê ku bixeyidê, bêhna xwe teng bike, bê ma ev çi bela bû hate bi serê min de, hingî wê Xwedê Teala jî jê bixeyidê. Enes dîsa Xwedê jê razî bê dibê kurekî bavê min Talha bavê min î Ebû Talha kurekî wî nexweş bû. Bavê min Ebû Talha bi rêk ket. Rêk ke wî derket. Heger bi pêxember re çû herbê, heger çû tîcaretê, heger çû karwaniyê, heger çû werhasil. Bavê min ne li mal bû û ew kurkê bavê min mir. Î nexweş bû û mir. Wexta ku bavê min vegera, Ebû Telha vegera, pirsî ku ma ka kurê min î çawa ye? Rewşa kurê min î çawa ye? Ne dene berê jina wî Ummu Selema, Ummu Sileym ji ehlê malbata xwe re gotibû, Gava Ebû Telha bavê we hat, kes jê re nebêjin kurê te miriye. Ez ê jê re bêjim. Bi hêviya min ve bihêlin. Ez ê jê re bêjim. Hûn nebêjin wala birakê min mir, kurê te mir. Hûn jê re nebêjin. Dayika zarokî got wala got kurê me ji berê rehettir e. Got kurê me ji berê rehettir e. Rabû pîreka wî şîva wî dayê da. Şîv danî berê şîva xwe xwar û pîrekê xwe jê re xemiland, ji berê xweşiktir, ji berê çêtir xwe xemiland û xwe jê re xweşik kir û heta çû di berê mêrê xwe de raza. Îhtiyaciya wî ya cinsî jî pêk anî. Wexta ku êdî zilam îşê xwe qedand, Pîreka wî jê re got, Got ka bêja, heger go emanetê yekî li cem miho bê, emanetê yekî li cem yekî bê werê emanetê xwe bixwazê, heqê wî heye go bê wela ez teslîmî te nakim? Got na. Ê got de eynî kurê xwe jî wilo hesêb ke. Yanî kurê me jî emanetê Allah Teala bû li cem me, Xwedê Teala emanetê xwe girt, stand. Nedine çi bi zanebûn û îman û bawerî bi aqil jê re got. Ebu Talha hinekî adiz bû yanî ne ser got çima kurê wî miriya. Yanî çima te zû ji min re negot. Te negot heta ku laşê min lewitî yanî te ez bi cenabet kirim. Yanî bila serî de te ji min re bigotana. Te kir ku min xwe bi cenabetî kir. Rabû Pêxember aleyhissalatu vesselam mêja sibehê Otên ku Pêxemberê me li camiyê ev Ebu Talha jî çû mêja sibehê hal û mesele got ya Resûlê Xwedê wela hal û meseleyê min û pîreka min ev a. Kurekî me î nexweş bû. A heta ez hatim miriya û pîreka min jî bi vî şiklî ji min re got. Pêxember got ma we bûk û zavatî îşev we kir? Got belê. Pêxemberê me dua kir got ya Rabbî bereketê têxe şeva wa de. Dibê Allah Teala zarokekî wilo kurikek ji wan re kire nesîb. Kurek da wa. Enes dibê bavê min Ebu Talha ji min re got here vî kurkî bibe cem pêxember û çend xurme jî pê re şiyandin. Anîne cem pêxember. Pêxember aleyhissalatu vesselam got ma we tiştek pê re aniya şîranî filan got belê. Got wela me çend heb xurma anîna. Pêxember aleyhissalatu vesselam rahişte wan xurma kire devê xwe de cût û ew xurma li şikeftika devê wî zarokî di nava devê wî re bir û anî. Ev sunneteka zaroka ku nû çê bibê Berî ku şîrê dayikê bixwe, hê ku mo şîrê dayikê nedayê de xurmek kê, mo biperçiqênê û wê xurmê bi nava devê wî ve, şikeftka devê wî, ser zimanê wî wan, mo wê xurmê pê ve bihekênê, li nava devê wî bixê. Pêxemberê me jî aleyhîsselatu wesselam wilo kir. Hineka zaroka xwe anîbane balê, zaroka ku nû çêbûyî, Eshabiya wilo dikir. Zaroka we ku nû çê dibû hê şîr nedidan, dibirine ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji bo Pêxember jê re dua bike û ji bo teberruk û bereketê dibirine wê dirê. Îdî ev zarokê ku ji Ebû Talha û pîreka wî Ummû Suleymê çê bûbû, ev zarok ya ku ji wê şevê Xwedê Teala kiribû nesîbê wan. Pêxemberê me jî ew xurme di devê xwe de cûtin cûtin û li nava devê wî zarokê xist. Û navê wî danî Abdullah. Navê wî danî Abdullah. Dibê peyre ev Abdullah mezin bû. Zarokê wî çêbûn neh zarok hemû bûne hafîzul Quran. Hemûa Quran hifz kir. Mesela Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ji wan re dua kiribû. Veka êdî em bala xwe bidinê de. Gelî Mislimana pîrekeke eshabî mezin e îmana wê çawa bû? Îmanê wê çilo terbiye kir? Zaroka wê dimirê, mêrê wê ne hazir e û zarokanê wê çilo terbiye kir? Zaroka wê dimirê, mêrê wê ne hazir e û zarok dimirê. Piştî ku mêrê wê tê mezin e bi çi zanebûnê jê re dibêje. Dibê wexta ku ez ji ewil de ji mêrê xwe re bêjim wala kurê te mir. Wê xemgîn bibe, mehzûn bibe. Ê ji rê ve hatiya, vêga westaye, betiliya, çûwa sefereke dûvdirêj yan ji herbê vegeraya, vêga birçî bûya, îhtiyaciya wî bi jina wî, bi helaliya wî heya. Ê ku bi derbê de jê re bêjim dilê wî ne diçê xwarinê û dilê wî ne diçê ku dest bide pîreka xwe. Wê dilêşî bibe. Ê pîrek jî bi zanebûn çi dike? Dengê xwe nake. Nabe wela zarokî miriya. Şîva wî dênê ber deqene bi dilê xwe şîva xwe bixwe. Û piştre pîrek xwe jê re dixemilênê xwe xweşik dike û diçe di berê wî de jî dirazê. Got îhtiyaciya xwe ya cinsî jî pêk bênê. Gava jinikê dên dayê de temam. Nîşê mêrik xilas, zilamê wê têr şîv jî xwar û dest dayê da, hê jin wî dî jê re got, Got hal û mesele ev e. Medine sebir, îmana vê pîrekê medine çi sebir peyda kirin. Hê got îman nevana, hê got mêrê wê li derîkê hewşê yan hê nêzî gund û bajêr wê çibane pêşiya mêrê xwe û hewara û hewara û hewara kurê me mir. Wê birîna xwe nû kirbana û dilê mêrik jî wê mabana ne dilê wî çû şîvê û ne dilê wî diçû got destê xwe bide pîreka xwe ayê wilo mabana. Em ez ê îman a însanî wilo dike. Belê gelî temaşevane hedîsê di derheqê sebrê de em ê berdewam bikin înşallah. Peygamber aleyhissalatu vesselam di hedîseke dî de dibêje Pehlewan mêr ne ew e ku hevalê xwe di gemşê de bidê erdê. Pehlewan û xwert ew e ew ê ku li cem qehrê karibê bi xwe. Mêranî, pêhlewantî, egîdîtî, qewet û jêhatîbûn ne ew e ku gava te û yekî hûn pev çûn, tu birayê xwe hûn pev çûn tu karibî wî bidê erdê. Mêranî ne ew e. Mêranî ew e ku di qehrê de tu karibê bi xwe. Ha. Dîsa Suleymanê kurê Surat Xwedê jê razî bê, dibê em e li cem Resûlê Allah Teala em e rûniştî bûn û du zilam li wê dirê ketibûne qirka hev da. Pev re munaqeşe û mucadele dikir û yek ji qehra madê wî rûyê wî sor bûwa û ev rayê stûyê wî bel bûna tê got hot qeherê Ev derê me ho rayê me ho ev rayê stûyê me ho bel dibin û me ho sohr dibê. Yanî di zilama pev re qelebalix dikir, miqersî dikir, ketibûne qirka hev da. Resûlê Xwedê Teala got, Got ez kelîmeke wilo dizanim heger ew kes ew zilamê got qeherî wê gotinê bêjê ew qehra wî wê jê çê. Bila bêjê Eûzû billahî mineşşeytanîrrecîm. Heger got wilo bêjê ev qehra wî wê herê. Eûzû billahî mineşşeytanîrrecîm. Yanî got mo qeherî bêhna mo teng bû, mo adiz bû, mo bêjê Eûzû billahî mineşşeytanîrrecîm. Ez xwe diparêzim, ez xwe muhafaza dikim bi Allah Teala xwe muhafaza dikim ji çi? Ji wî şeytanê ku hatiye ricmandin. Yanî Xwedê Teala wî ji rehma xwe dûr kiriye. Muazê kurê Enes Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xwedê gotiya, Kesê ku qehra xwe daqulpênê. Yanî karîbû wê qehra xwe bibe serî. Lê qehra xwe nebire serî û qehra xwe daqulpand. Yanî mesela tu qeherî, te karîbû herê heyfa xwe hilênê. Te karîbû herê xirakê, zerarekê jî bidê. Û rabû te qehra xwe daqulpand. Roja qiyametê Xwedê Teala di nava waqa însana de dibakê wî heta got bê tu bi keyfa xwe yî tu çiqa hûril eyn a, tu çiqa hûriya ji xwe re bineqênê dibê bineqêna. Yanî însanekî ku di kêlîka qehrê de karîbû qehra xwe bibe serî û qehra xwe nebe sêrî, Qehra xwe da qulpênê, roja qiyametê Xwe Teala di nav waqa mexlûqate de dibakê wî, bê were têra xwe, bê tu çiqa horiya dixwazê ji xwe re horiya bineqêne. Ha. Pêxemberê aleyhi salatu weselam ev şîrete ha li ashabiyekî xwe kiriye. Yek tê ba pêxemberê me aleyhi salatu weselam ya Resulê Xwedê ka şîretekê li min bike. Pêxember jê dibê neqehera, bêhna xwe teng neke, adiz neba. Tekrar dike çend care dibê ya Resûlê Xwedê ka şîretekê li min bike. Hey dîsa pêxember jê dibê neqehera, hêrs neba, bêhna xwe teng neke. Oo Muhammed Bawer ka were. Çi dikey? Em em li vê dirê em waza dikin. Tamam? Ê te şekala xwe ji piyê xwe nekiriya. Ê şekala te binê wê lewitiya. Hele şekala xwe derxe. Hele her her bibe derva. Ne here. Tamam? Her şekala xwe dêne derva. Ne here her. Zaroka. Tamam al bir deruna. Tijil bir deruna. Yani bila şekalat al bir tamam. Te ne bire derve. Ami de ne beder ki. Bele. Yani tamam şivana zarok ki kurke cirane me ya. Ev jî hatiye vê derê. Ha bele. Bawer. Ha. Tamam vexwe. Ava xweş bû. Tamam. Ne baş. Ha were vê dirê tu jî xuya kî. Tamam. Tu dixwazî tu jî xuya bikî. Tamam. Tamam. Ha destê xwe li ba derane. Tamam. Ez ê bikim got tu jî xuya bikî. Tamam. Aha. Belê gelî temaşevana. Em jî bawer e. Ve Teala wî salih ke inşallah. Tamam. Neydi em ê em ê Kur'anê xwînin tamam? Em ê dersê bixwînin tu jî li me Hesênî. Tamam aferin. Tê li me Hesênî. Ebu Hureyra Xuda jê razî bê dibê Resûlê Xwedê gotiya wê bela heyb serê bawermenda de werin zilamê bawermend û pîrekê bawermend hey wê bela wene serê wî bela wene serê wî bela wene serê wî Gah li nefsa wî, gah li zarokê wî, gah li malê wî heta ku bimrê werê huzûra Xwedê Teala û piça guneha li ser nemênê. Zilamê bawermend û pîreka bawermend hey wê bela êne serê wî. Li ser nefsa wî, li ser zarokê wî, li ser malê wî wê bela bibînê û bibînê bibînê heta mirinê go êdî piça guneha li ser nemênê yanî bi wan bela û mosîbeta gunehê wî wê efû bibin wê bê kefaretê guneh. Naxwe ji zilamê bawermend re û ji pîreka bawermend re bela dibine kefaretê guneha. Lê go bela wene serê kafira Ew ji neqenciya wa ye, ew ezaba wê. Eynî bela tê serê yekî kafir jî û tê serê yekî bawermendê misliman jî. Ku hate serê kafir e, ew ceza ye Xwedê diyê de û ku were serê bawermend de, ew dibe kefaretê guneh. Fêmo? Bawer tu dîsa hatî? Ha wer vê derûna. Tamam. Ha da piyê te va kamera nekevê. Ha da wer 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 da. Tamam. Eh? Erê. Tamam. Tamam, em ê dersê xwîn. Tu jî alî me dersê xwîn, tamam. Dîsa kurê Mesûd Xwedê jê razî bê. Divê Resûlê Xwedê gotiya muheqeq ew ê pey min re gelek bêhiqûqî û zulm û bêedaletî ew ê çêbibê. Bêedaletî ew ê çêbibê. Û gelek tiştê ku min ji wan aciz ew ê çêbibê. Ê goya Resûlê Xwedê kay dem çi bikin? Te emr û fermana me bi çi dikê? Heyra ku heqê xelkê stû we da ku bidin û yê we stû xelkê de ku ji Xwedê bixwazin. Yanî heqê hineka stû te de hebê heqê wa bide wa û heqê te li cem hineka ma bê ji Xwedê bixwaze. Erê. Yanî dibê ku yanî rêya xilasiyê ev a. Rêya xilasiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam şanî me dike. Yanî wê gelek zulm çêbibe, tadayî çêbibe, neheqî çêbibe weke eynî vî zemanî. Zilamekî Ensariye hat goya Resulê Xwedê got kama tu min nakî wezîfedar ser filan îşekî yanî weke îşê em bê wezîfedarê memûrtiyê. Weke te filan kes te kiriye waliyê filan deverê te kiriye wezîfedarê filan îşî ka min jî wezîfedar bika. Pêxember aleyhissalatu vesselam got di pey min re hûn ê leqay gelek musîbeta werin ne tiştê nerê sebir bikin heta ku hûn wene huzûra min hûn leqay min bibin li ser hewzê Kewserê. Erê. Te jî kitabeke xwanî. Tu jî xwînî. Ê de baş e. Aha, bawer tu jî bixwînî no? Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Nebêje. Ya Allah. Ya Allah. Allah. Ya Fettah. Fettah. Ya Rezzak. Rezzak. Ya Alimu. Alimu. Allimni. Allimni. Aferin. Bismillahi. Rahmani. Rahim. Tamam. Hmm. Tamam. Av خلاص؟ ضابك تداكم. Ava xweş e. Gelî temaşevana Amedî kî? Em ê vê hedîsê jî bêjin gelî temaşevana. Em ê vê hedîsê jî bêjin. Kurê Abbas dibêje. Na, tamam. Gelî temaşevana malima zaroka bîra hemû tiştî nabin zarok. A dixwazî ji xwe re li ba te bilîzê. Tu bike neke hişê me jî diçê li ser Dersa me wilo navber dikevî dil qusirê nemizêne. Belê. Tamam. Na ez ê yeke dî dime te tamam. Niha li serê min e eyba ji serê xwe nakim ez ê yeke dî bidime te. Tamam gava dersa me xilas ez ê dibin te. Bila dersa me xilas bibê. Tamam. Û dersa me xilas ez ê dime te. Ev Îbnû Ebbas di dewra Xelîfe Umer de dibê Uyeynê kurê Hisn hate cem biraziyê xwe Hurrê kurê Qeys. Ew biraziyê wî jî yek ji şêwirmendê meclisa Umer bûn. Yek ji şêwirmendê meclisa Umer bûn. Yanî Hezretî Umer Gelekê vanê Hafîzulquran anîbûne meclisa xwe, moşaweret, şêwir bi wa dikir. Êdî rojekê apê wî. Uyeyne tê cem biraziyê xwe ya û dibê ka destûra min bida li cem Umer destûra min bixwaza ez jî werime meclisa Umer. Rabû izina wî da Umer got bila were. Wextê ku hat evî zilamî got ya kurê Xettab me de ji xelîfe Umer re dibêje. Emîrê bawermenda ye xelîfê Îslamê ya navê wî Umer e. Got ya kurê Xettab wellahî tu malê mal nadê ma. Wellahî tu bi edaletê na me de hukm nakê. Ha wilo jê re got. Hate meclisa xelîfe Umer û wilo ev gotinê giran jê re gotin. Qeherî Umer qeherî heta hindik mabû guherê lê dê. Êdî vî Şêwirmendê Umer got ya serokê bawermenda, ya emîrê mumina, Allah Teala ji pêxemberê xwe re gotiye xwe bi efwê bigira, emrê bi qenciyê bika û berê xwe ji cahila biguherêne. Xuzîl efwa we'mur bil urfî we a'riz anil cahilîn, berê xwe ji cahila biguherêne. Yanî ev apê min cahiltî kir, nezaniya, î nezan e, cahil e. Wexta ku min ayet xwend, Umer bi dest xwe re sekinî. Xelîfe Umer Emîrulmuminîn sekinî. Dengê xwe nekir. Lewra Umer yekî wilo bû, wexta ku ayeta Allah Teala kîtaba wî hatane xwendin di cihê xwe de disekinî. Îtîraz tune bû. Yaw ka îro kî karê herê cem serokê dewleteke dinyayê û herê di huzûra wî de di meclisê de Û halo va deng menga pê re xeber bidê û bê tu zalim î û tu edaletê nakê û tu halo î û digel Hezretî Umer kesekî weke wî adil bi edalet jî nebû. Çi ya? Ha, te av vexwar. Te ava min anî? Ê aferîn. Tamam. Ha di vir be here. Ha were di vir be û lê swar be. Ha. Tamam. Ha li wê dê. Tamam. Te avê bixwe. Ev zarok jî ev tas nedîtiya di va tasa de av nevexwar îdî ki eşqa wî ji vê tasê re tê serê kêlîkê diçe û tê dibê ka avê. Yani keyfa wî ji taseyê re tê ne ku keyfa wî ji avê re tê. Ebu Hur Abdullahê kurê Ebî Ewfa dibê Resûlê Xwedê di hinek wa rojê ku çûbû herba neyara, çûbû herba kafira sekinî heta ku Roj ji nîvê ezmana meyl bû, yanî piştî nîvrowa. Halo got, Got gelî mirova, pêxember ji me re ev waz kir, got gelî mirova, ti carî nexwazin ku win û dijminê xwe, win û neyarê xwe herine pêşberî hev û bi hev re herbê bikin. Yanî neyarê me kîn in? Kafir in. Nebe yanî xwezî rojekê herb çê bibe em û kafir bi hev re Nebe yanî xwezî rojekê herb çê bibe em û kafir bi hev re herbê bikin. Rojekê herb çê bibe em û kafir bi hev re herbê bikin. Ji Xwedê Teala afiyetê bixwazin. Lê wextê ku herb çêbû jî hûn çûne leqayî kafira bûn jî Êdî harb çêbû. Ji ber xwe nebe ya Rebbî bike ku em û neyarê xwe berê me bikeve hev. Lê wextê ku min leqayî we hatin harb çêbû, îcaba harbê kir yan wan hat bela xwe li we da, êdî hingî sebir bikin. Û we'lemû ennel cennete tehte zîlali siyûfî û zanibin ku cennet di bin seha şûra de ye. Cennet di bin seha şûra de ye. Yanî wextê ku hûn ji bo Allah Teala hûn cîhadê bikin, hûn şûrê xwe bihejênin, cennet di bin seha şûra de ye. Mana wê nawe şûrê xwe bi zulmê derxe û here xelkê bê sûc û sebeb bikuje, neheqiyên wan bike. Na, wextê ku herb çêbû, Neyarê Îslamê zimandirêjaya dînê Îslamê kirin û li ber dînê Îslamê rabûn, li ser erda Allah Teala qanûnê Allah Teala qebûl nekirin, hûn ê hingî bi wan re herbê bikin. Bê çawa dewletê dinyayê bi neyarê xwe re herbê dikin? Îro dewletê dinyayê hemû jî bi wa sîlehê xwe yî giran, bi atomê xwe, bi fûzayê xwe, bi kîmyasalê xwe, bi wan teyareyê xwe yê mezin, bi wan nukleer sîlehê xwe kî karibê bi kê naçê bûyê dîre herbê nake û zulme na bê sûc û sebeb kî karibê bi kê diçê bûyê dîre herbê dike. Lê ê misilmana bê sûc û sebeb naçê bi kesî re herbê nake. Ku herb kir jî wê bi kafira re herbê bike. Lewra heq e li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala bibe hakim. Allah Teala dibê weqatîlûhum bi van kafiran re şer bikin heta la tekûne fîtne heta ku fitna yanî kufrî, şirk nemênê. Ve yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn qanûn bi timamî bibe ji Allah Teala re. Bê çawa dewlet di hemû dewletê dinyayê dibê di bin sînorê min de, di tixûbê dewleta min de gerek qanûna min û beyreqa min û mehkema min û ordiya min û eskerê min bibine hakim. Gava yek li ber wê dewletê rabê, dewlet bê çawa serê wî diperçiqênê qebûl nake. Ji xwe ev heq heqê Allah Teala ye ku li ser erda wî qanûn û nîzama wî, anayasa wî, dînê wî Îslamê bibê hakim. Qîma Allah Teala nayê ku li ser erda wî ziddî qanûna wî qanûn wene bibine hakim. Bê çawa ti dewlet qebûl nake ku ziddî qanûna wî qanûnin wene çêkirin. Allah Teala jî qebûl nake ku van dewleta ziddî qanûna Allah Teala qanûn û nîzamine din çêkin. Allah Teala jî dibê ê ku qanûna min qebûl neke herin bi wan re şer bikin. Wara herbê bikin. Di îslamê de bê çawa limêj û rojî, hec û zekat bê çawa ferz a. Qenciya bi dêwbava bê çawa ferz a. Qenciya li cîrana bê çawa ferz a. Eynî wilo ferz e ku misliman cîhadê bikin, cîhad. Yanî bi neyarê îslamê re, yanî bi kafiran re herbê bikin. Lê belê halê hazir ti dewletê dinyayê û ti orgut û cemaetê dinyayê ku heqîqî ji bo îslamê cîhadê bikin nînin. Li ser navê îslamê hinek partî orgut nin derketina ti eleqa wa orguta wa partiya bi îslamê ve nînin. A wana Bi vira li ser navê Îslamê zulmê û neheqiyê dikin, ji ber ku Îslamê di çavê dinyayê de pîs bidine nîşandan, wehşetî bidine nîşandan. Gelek orgutê li Rojhilata Navîn li ser navê Îslamê derketine bi vira ne hewcê navê wan bêjin, hûn wan nas dikin. Evane ti eleqa wan û Îslamê peve nîne. Û ji xwe dewletê Rojhilata Navîn jî ne dewletê şerîetê ne, ne dewletê Îslamî ne. Belê. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Rabbî ey ew Xudayê min ê got kîtab şiyandiya, ey ew Xudayê got ewra diherkênê, ey ew Xudayê got neyarê me mexlûb dike, Ya Rabbî neyarê me bibe hilakê wan mexlûb bike û di elehiyê wan de zaferê bide me. Belê, amîn. Allahümme munzilel kitab ve mucriyes sehab ve hazimel ehzab ehzimhum wansurna aleyhim wansurna alel kavmil kafirîn. Tê Allah Teala di dawiya sûretê Beqere de dibêje çi? Dibê wensurna alel qewmil kafirîn. Dua bikin bê wensurna alel qewmil kafirîn. Ya Rabbî li hember qewmê kafira zaferê bide me, alîkariya me bike. Amîn. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja dersa me ya Riyadussalihînê Bi vî hawayî li vê derê bi dawî bû. Înşallah derseke din di behsa sidqê de, babu sidqî, behsa rastiyê. Ka Allah Teala û Pêxemberê aleyhissalatu vesselam derheqê rastiyê de çi gotina, înşallah di derseke dinê de em ê berdewam bikin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her jî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Gelê temaşevanan me li ser Facebookê jî weşana xwe çêkir û li ser TikTokê jî. Ya Facebookê em ê bi dawî bikin û ka em ê li TikTokê vegerin. Evî bawerî zerka min bir. Ez ê herim zerka xwe tasa xwe bênim. Ez tasa xwe bênim gelê temaşevanan deqekê destûrê ji we dixwazim. Gelê temaşevanan ez ê herim tasa xwe ya avê bênim. Ya Allah. Ya Allah. Gelê temaşevan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelê xuşk û birayên Müslüman. Mezen gelî temaşevana. Ferqa dînê İslamê û va dînê xeyrî İslamê. Mezen hûn ê dibînin. Evanê ne Musliman, evanê kafir di vir de mezin e. Her tim îş û karê wan xeber, cêr, xeberê pîs û fahş meze bi Îslamê dikin, bi pêxemberê Îslamê dikin, bi dînê Îslamê, bi kîtaba Îslamê, bi Quranê heme meze xeber. Îşê wan xeber e. Lewre ew we pîs in, ê ji pîsa gotinê pîs çêdibê. Tamam. Mesela dînê İslamê em qet û xwe weke wan lê nakin. Em xebera nakin. Ew xebera dikin. Ana ez jî karim weke wan ez behsa ez wilo wa xebera li wa vegerênim. Eynî bê ew çi xebera ji pêxemberê İslamê re dibêjin, ji dînê İslamê re dibêjin ez karim wa xebera eynî wilo ez jî weke wa bijim. Lê çênabe İslam vê musade nake. Yani em wan xeberê fahş em nabêjin. Erê lê ew wana mezina xeberê pîs ji İslamê re dibêjin ê hûn e pîs in tiştê pîs wê çêbibê. Erê. Hevalê Muhammed Kerem Kewara. Hevalê Muhammed fermo. Kuro Kurdê wek te ez binime qulê de le. Ez dinime Kurdê wek te le. Tu bênamîsê tu tu şêxê tu. Erê de here me kutay te û Erdogan da. A, we dît gelî temaşevana. We dît ji xwe re kafira bibînim. A îşê kafira ha eva meze devê wa weke nava wa weke qelbê wa çepala. Çi di qelbê wa de bê devê wa jî eynî çepalî jê derdikeve. We dît? Ha. Meze eynî gotina ez lê navegerênim. Lê ez dibêjim î kafir. Ha û xilas. Kafir ancak wiha be. Meze tu kafira dibînê. Ma Müslüman bû. Evê ku hatî. Navê wî navê Müslümana bû. Lê bîr û baweriya wî ya kafira ye. We dît vî kafirî. Ha qelbê kafira çilo bê devê wa jî wilo ye. Devê wa yî çawa bê qelbê wa jî ewa. Ha we dît kafir. Erê. Erê. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kafir ji vê gotinê aciz min diqeherin. Em xeber me bera va nakin. Tişta ku jê aciz in La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Belê Müslüman kiya? Ew ê ku Müslüman ji destê wî, ji zimanê wî a di ewlehiyê de bin, di selametiyê de bin. Muhacir kiya? Ew ê ku terk bike wan tiştê ku Allah Teala heram kiriye terka wa bike. Erê, erê. Ka bila yekî dî werê. Alo. Kerem kam. Hoca merhaba ji te re. Merhaba ser çavana. Hoca ez dikarim deqekî tenê xeber dim, tu guhdarî bikî. Kerem ka min got te negot selamu aleykum. Erê ka bi sesê bêjim, selamu aleykum. Tu Müslüman yan tu ne Müslümanî wê ji min re bêjim. Min got selamu aleykum, selamu aleykum, Müslüman ne alaqasî çi dibêjî? A got ne Müslüman bê ez cewaba wî nadim nabê aleykum selam. Ez ê bê wa aleykum. Ya Xwedê ji te razî tu însan ji dînê însan ji dînê soxutmîş dikî ya tu ji însana ji dînê soxutmîş dikî. Yê go yê go heqîqî Müslüman bê ji dîn sar nabe ê go li hemanekê ya ew Tu sira nadî xelkê ka bisek sebir bike sebir bike neqlik sebir bike guhdarî bike bira milet li milet tep tu xeber dî tu nahelî milet kesî xeber da. Tu nahelî tu ma tu xeber dî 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 kesî tişkî te fehm nake bihêle bira milet jî xwe bîne ser ziman. Derga xeber da. Xwedê ji te razî ez ez hunermend im ez hozan im. Ez hunermendê gelê xwe me hozanê gelê xwe me temam 25 sal vê îşî dikim. Hê yek nabê tiştik tu xeberdana ji devî derdixî tu zêde dikî zêde dikî zêde dikî tu wî aciz dikî. Cara paşî ku kelîmekî dibêje tu dibêjî tu ne musulman î. Musulmantî eşhedû eşhed bir deqa bir deqa eşhedû eşhedû birê birê kak dînê İslamê bike û ne musulmana. Na erê ê ku xebera dînê İslamê bike ne musulman e. Ayne la ilahe illallah Muhammed Resulullah em tev musulman in. Em tev musulman in. Em tev ümmeta pêxember in. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ama tu hê insan xeber nade xeberdanekî piçkî dixwaze tişkî hîn bibe tu jê re dibî tu ne musulman î. Ya tu derketî wirê, derketî wirê. Bax bax. Musulman bê Musulman. Ew ê Birê çi? Ew ê guhana hatî ne Musulman bû. Ew kafir bû. Ya birê ne, çêr ji xwe ne baş e. Ka birê birê, çêr ji xwe ne baş e. Çêr ya qişmişê kesî nakim. Çêr eyb e. Çêr ne ne îşê zilama ye. Ama bi hêle bira xelk xwe îfade bike. Tu nahelî tu dertî canlı yayînî, tu dertî canlı yayînî bîne vanê haberlera dixwîne, tu ne li mesajekî dirênî, tu ne herê verî vut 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 yek jî tiştik bê tu bê tu ne musulmanî. Tu nikarî ser ji xelkê re bêjî, tu xelkê ji xelkê dîn soxutmiş dikî. Ê kafir be ê kafir e ji wan bê kafir. Ya ez dibînim, ez mesaj dibînim. Ê got Tamam. xebera Muhammed bike. O zaman birê Meze te got Muhammed Resulullah. Meze la ne. Muhammed Resulullah. Tu Muhammed Resul qebûl dike yekî got bê Muhammed ne Resul e xebera Muhammed bike tê aciz bibe yan te aciz nabe. Got te aciz nebe mana got tu jî hevalê wî. Divê got te aciz bibe. Mezina yek dev tavêjê. Mezina mezina dev tavêjê hozantiya te te aciz dibe. Dev tavêjê bavê te û kalê te te aciz dibe. Lê dev tavêjê pêxemberê te te aciz nabe. Birê sirre bide ricakî mişte heye sirre bide miletê bira milet xwe îfade bike. Tu nahelî milet xwe îfade bike kelîmekî dibêje tu 50 kelîme dibêjî milet dûr de aciz be vî kelîmê ji te re qulanmîş dike. Madem kî tu xoce yî, madem kî tu dîndar î, madem kî tu dînê İslamê anlatmış dikî bihêle însanekî xeber da du deqe lê guhdarî bike. Dawiya xeberdana xwe bira bêje xoce ka deqekî deqekî sebir bike. Tev tu xeber dî çê nabe. Birê Sen Müslümanım çok şükür. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Çima tu qut bûyî dengê te nayê? Seydayê min. Seydayê min qedr û saygıya min. Ji dînê Îslamê re weka dinyakê, weka çiyakê, ji alima re jî saygiya min wek çiyakê ye. Ez qedr û qîmetê zanim, didim, didim mela, didim seyda, didimê ilmê Quranê xwendine, Îslamiyetê xwendine. Ew serserê me ne. Ew serçavê me serserê me ne. Ama naskirin kî temat bî tu ne musulman î. Tamam ê ku çêra Îslamê bike ji xwe ne musulman e. Eywallah. Ê ku çêra tiştê Yani ne baş e. Ama bi hêle mesela em kilamekî dibêjin daweta. Em sona kilamê neynin, xal nizane kilam çi tê gotin. Bira sona kilamê were gotin. Ez rica dikim ji te. Em ji te birênin. Yani Ya vega min got. Heyra Yê ku Musliman Dike ew ez ez wana ne baş dibînim. Ê ku çêra dike ez wana ne baş. Kî be bira be? Dînê dînê İslamê. Çi insan çi ser çi dîn çi ırq çi reng çi be bira bibe. Yeter ki bira insan be. Bira insanlıqê zanibe. Bira delal zanibe xeber de. Bira zanibe delal xwe bîne ser ziman. Yani Yahudi be. Birê Hadîsekê ye. Hadîsekê yekê Yahudî rehmet dike, yekê Yahudî rehmet dike, pêxemberê me ji berî ve radibe. Ez hadîkî dibê tu ya Muhammed çawa tu ji ber Yahudiyê ve radibî? Dibê însan e. Tamam, mezena, ka müsaade bika. Li vê dirê müsaade bika ez xeber bidim. Mezena, İslam nabêje yekî Yehûdî Jê re qenc neba, cîrantiyê neka, cîrantiya te bila. Wilo nabêje û gava mir temam. Ji ber em ê hurmetê bidine wî cenazeyî. Em wî cenazeyî xira nakin, bêqîmet nakin. Ew ê Yehûdî meze te got ew ê Yehûdî rehmet kir. Na, ê kafir mo nabê rehmet kir. Rehma Xwedê li kafira çênabê. Xwe Teala dibê ez rehmê li kafira nakim. Pêxember ji ber wî mirî ve rabû bela got Benû Adema, ew jî zarwê Adema, Qîmet ji wê esera Allah Teala re ew însan esera Xwedê qîmet ji wê re girt. Lê qîmet ne ji wê bîr û baweriya Yehûdîtiyê re girt. Seyda, ew rast e, tamam. Ewna tamam. İslam tiştek tiştek bîna dînê İslamê xweş tune ye. Birê ez çim daweta jî ne wisa. Ez çime daweta ez şayê lê dixim, ez govendgêrim, ez dengbêjim ama asla ve asla. Heba 25 sal, 25 salê min 25 ev 25 salê min destê min destê min îçke la Iraqê neketiye, destê min şişa Iraqê neketiye. Ez ez kedeka qazanc dikim ez bînim nav zarokê xwe. Belkî sanatê min ne baş be ama ev sanat berê wî sanatê xwe jî tiştê beredakiyê nakim. Ya mesela ana ev sinetê ho tamam tu mêja xwe dikê tamam tiştekî qenc e. Ne ku em dibê hozan, hunermend, şerqîcî ne ku em dibê haşa kafir. Ya tamam tu musliman î tu li mêja xwe dikê baş e. Tu rojiya xwe digirê baş e. Tu Iraqê venaxwê ser çava ew jî baş e. Aha. Lê belê ew sinetê te got tu wê şerqî û dawet û govend û reqsa tu lev çê dikê ew meslekekî heram e guneh e. Tu di Seyda tiştek dikarim te re bêjim. Duên salonî de li meydana govend û reqsê de tu wa pîrekê rût û tazî bi wê kilamê xwe bi wê tembûra xwe bi wê muzîka xwe tu wa li govendê geş dikê. Tu di vir de gunehkar î. Lê tamam tu bêja xwe bêja xwe dikê ew tiştekî Seyda. Ya deqekî. Deqekî deqekî. Seyda vêga dibê pîrek û zilam pîrek û zilam ê ku destmêja wan şev bişkê va hev di ne cazîbe ne wisa. Ne cazîbe. Vêga tu dikevî tu dikevî dolmîşê. Tu dikevî dolmîşê pîrek jî tê de, zilam jî tê de, tu jî tê de yî. Tu dikevî çarçiyê, tu çî pazarê, tu çî mêvandariyê, tu çî berdawetek rûdinê pîrek û zilam te lûrin tu jî bawanî. O zaman neçe wirê seyda. Ne weka be. Ya dolmîşê. Madem ki heram e tu jî neçe. Na na. Ya çarşiyê. Mesela. Ya dolmîşê tu çê li wê derê. Tu direx wê pîrekê de nenûrê û tu li wê pîrekê nemêzênê ew û ya dawetê ne weke dolmîş mecbûrî ya. Tu nikarê bê dolmîşa zilama û pîreka veqetêne. Ha ku dewlet îslamî bana zilam û pîrek di eynî dolmîşê de nav hev de direx hev de nedirûniştin. Ya dolmîşê û teyarê û otobêzê ew mecbûrî ya. Dewlet wê jê nebe. Lê belê di dawet ne mecbûrî ya. Daweta de pîrek xwe dixemilênê, xwe rût dikê, xwe tazî dikê û win jî ji wan re li kemaçê û tembûr û çalgiyê didin, win wan li wê govendê sor dikin. Ev û ew ne yek e. Seyda tu jî çî, tu jî çî çarçiyê. Tu dertê çarçiyê, tu dertê sûkê. Tu çavê xwe digirî hewqa pîrek laqê te tên, tu jî çavê xwe digirî ji wan. Na, ez bi riza xwe li wan namêzênim. Ez riza xwe namêzênim, lê ya ku bê hemdî min çavên pê ket jî guneh ji min re nayê, guneh ji wan re diçê. Ya vê wê neke yek. Ya çarşiyê û ya dawetê neke yek. Ya çarşiyê tu bi riza xwe tu gunehkar dibê, ne bi riza te bê ne guneha. Bê hemdî te çavê İnsan İnsan ko bi namus be. Guneh û qediya çû. Ev dawetê gowin dikin. Ev sinetê wê daweta guneh û qediya çû. Hiç xwe vir de wê de neke. Fetwe metwe jê re nîna. Heyda. Suretê Ew pîrek. Mesela suretê Şuara ayet 224. Allah Teala be insanê şair, dengbêj, sanatçı, şerqîcî, kilambêj, hunermend avana insanê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya kî nava xwe dagirê ji agir çêtir e ku serê xwe dagirê ji şerqiya. Ana zê kelîma şehadetê ji te pirsim. Vê de tu wextê İslam û şerqiya te ez bere zanê. Kama suretê Fatihê, kama mana wê bêje, kama çend ayetê Quranê bêje, mana kelîma şehadetê bêje. Lê bi hezara şerqî û kilam te ez bere ne. Mana kelîma şehadetê ka ji min re bêje. Seyda işte tu van kelîma dibêjî tu van kelîma dibêjî ê ko zanbe jî sera nabêje çünkü tu kî înat tu ji miletê re kî înat îro herkes musulman e eşhedû eşhedû la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammed Resulullah Xwedê Xweda Xweda yek e bak Xweda manayî Xweda yek e pêxember jî pêxemberê wî ye eshabiyê wî ye Mana wê ne awa. La ilahe illallah Muhammed Resulullah Xwedê ala mezin kesê tune ye. Xwedê yek e. Pêxember Resulê wî ye. Te mana wê xelet got. Seyda ji te pêştir kesek dünyayê de tiştek nizane. Yani ku pêxemberî were ji te re were başka kesî re nayê Seyda xelkê nexesbîne. Pêxember piştî Muhammed re pêxember nema tê. Min negotiya ji her kesî zanetirim. Xelkê Eda baş e de bi xatirê te Xwedê rehetiye bidê. Xatirê te. Dengê te jî qut bû. Dengê te qut bû. Dengê te qut bû. Ya subhanallah. Heyra ê Müslüman bê ez jê re nabê kafir. Ê ku kafir bê em mecbûr in jê re bê kafir. Kafir kî ya? Ew ê ku pêxemberê Allah Teala hemûa qebûl neke, yekî tenê jî înkar bike ew kafir e. Yan henek û tinazê xwe bi pêxemberekî Îslamê bike. Henekê xwe bi Îsa pêxember bike tu bûyî kafir. Henekê xwe bi Mûsa pêxember bike, henekê xwe bi Şueyb pêxember bike, bi Dawid bike, bi Suleyman bike, bi Zekeriya bike, bi Yehya bike, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb, Îbrahîm, Yûsif, Şueyb, Hûd, Salih, Lût, Îbrahîm, Adem, Şîs. Kêjan pêxember te henek û tinazê xwe pê bike yan tu wî red û înkar bike tu bûyî kafir. Yan kîtabeke Allah Teala red bike bê Allah Teala bi navê Încîlê kîtab neşandiye ew dibe kafir. Got bê Quran ne kîtaba Allah Teala ye. Herfeke tenê jî ji Quranê înkar bike ew dibe kafir. Bê çawa tu dewletekê de bê, tu henekê xwe bi qanûn û anayasa wê dewletê, mehkema wê dewletê tu henek û tinazê xwe pê bikê, tu çêra pê bikê. Bê çawa dewletê werê te ceza bikê serê te perçiqênê. Eynî wilo ê got li ser erda Xwedê Teala jî qanûn û nîzama wî qebûl nekê, henek û tinazê xwe pê bikê, Allah Teala jî li vê dinyayê jî û li axiretê jî dibê kafir e û cezayê giran diyê de. Tamam, em mecbûr in bêjin ji kafira re me bê kafir mana xwe me bê çi? Ha. Ha, dîsa va qasê vanê êzîdî. Kamera şandı. Ka ma me yekî qebûl kir. Ka bi ma yekî. Ka bila were. Ay ay ay. Mala te anî. Elhamdülillah ez baş im. Erê kawara tu ne Rabbil Aleminî tu bi dilê xwe helal dikay û heram dikay. Nanî bela me ji Daişa vena bû dora te ya. Xwe bese bela xwe ji van tiştan veke. Û te anî kawara Resulê te qey cêş bû. Resulê te ne Xwedê ya tu bêjî Resul hoye û Resul hoye. Bela xwe ji êzdiya veke. Tu ne tiştekî. Helal. Ney mamoste. Kitaba min helal. Tu keyfa deqekê tu keyfa xwe tiştê heram kê tu helal kê. Tu ne xudê. Tu ne xudê tu ne xudê. Bibînin. Xwe nîşan bide. Tu ne xudê. Na na tu nîşan kes nade tu. Tu cihad nîşa alemê dike. Tu alemê dikujî. Tu fitnê ben alemê dike. Tu cî cihad dike. Tu çi raya xudê taxiviya. Tu kafir û kafir û kafir. Ev hey bekas mutabaa kam her kafir û kafir ser devê te. Birayim tu her bigehe Suudiye tu Mesela heke tu mêrî xwe şanî me bikem te bibînin. Tamam. Xwe şanî me bikem te bibînin. Dibê here Siûdî. Ya wezî çima çime Siûdî? Ma li Siûdî İslam tune ki. Li tu dewletê dünyayê İslam nîne, şerîet nîne. Wekî dî erd, erda Allah Teala ye. Ez jî ku der bê li ser erda Allah Teala ma. Ev der jî erda Allah Teala ye. Hemû dever ya Allah Teala ye. Mulk mulkê wî ya. Welillahî mulku semawatî wel arzî. Mulkê erd û asîmanê ya Allah Teala ye. Li ku de dinyayê dewleta şerîetê? Ji xwe dewleta ku şerîet lê nebe heq e ku mol wir bê şerîetê bêjî. Kafir kî ya? Yê ku İslamê qebûl neke ew kafir e heyra li cem me bê kafir. Dînê me dibêje kafir. Ez mecbûr im bê kafir. Li zora te bila neçê. Heke tu ji kafirtiyê acizî Tu ji wî navî acizî ê de naxwe kelîma şehadetê bêna, bêje bê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah, deqena min ji te re bê misliman. Wekî ku tu ji vî navî acizî de naxwe ji kafirtiyê derkeve bibe misliman da nebe kafir. Ka bila yekî dî werî. Alo. Kerem kan. Migo. Bê bêja. Tago aga ekîn ney bisilman bit kafira. Arê ego ne Müslüman be hemû kafirin. Tu bi xwedê kî. Ala Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu wilo dibêje. Yek ku İslamê dîn qebûl neke, Muhammed pêxember qebûl neke, Qur'ana Allah Teala kitab qebûl neke, Îmanê bi hemû pêxemberê Allah Teala û bi hemû kîtaba newêne ew dibe kafir. Ê tamam pa zib kafiriya xwe ve diya tenim. Aa, we dît. Ha. Kafirtî mezina insanê kafir çiqa pîs in. Ha. Erê. De la bi xatirê te. Silava li diya xwe ke. Mezina. Ah kafir. We kafir dîtin. Dilê way çawa bê devê wa jî ew e. Ka Müslümanek İslam musade dike ku halo bêjê. Ama kafir dînê kafira hemû tişt serberdayî ya. Weke heywaneke tu berdê çolê nabê ev erdê filan kesa biyê bêvan kesa zê di vir de biçêrim. Serberdayî ya. Weke pezekî bê şivan bê. Li her derê digerê û li her derê diçêrê. Ziyan bê ne ziyan bê baxçeyê xelkê ne yê xelkê erdê xelkê xisar zirare nîna. Avanê kafir jî her tişt ji wan re serbest. Weke heywana dixwin û divexwin tiştekî dî nizanin. Weke dewaran e. Allah Teala dibêje vanê kafir bê weke dewaran e dewar ji dewaran jî xirabtir in. Ya. Tamam. Erê erê. Ka bila kî dî werê. Ka Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam nasılsınız? Başın canı da sabit. Çavaydı başın. Sen çok emrin Sayda. Hayırlı selamet. Sayda pusya geç terkim. Kerem kam. Başa abi kone haber din te û ew dît ke koca fake profilê wa. Bu çe hemî an êzidiye an fotoğrafê Demirtaşê sere an ya Apoyê sere. Tezanî çira fotoğrafê mesela Mesud Barzanî dahil ser nîne. Tezanî dijê em Kurdî. Sernavê êzidiya. An tê fotoğrafê Apoyê sere Min go. an fotoğrafê sere an ya êzidiya sere. Ew mazê êzidiya ka çi saye. Abanê Yani- Êzidî ji xwe de ne Kurd. Xwe heq Bu Êzidî de ne Kurd. Heq ku Êzidî behsa Kurdîtiyê qet û qet nekin. Êzidî xwe Kurd hesêb nakin. Ava saat ya yayın ne bijim ta tu insanı cahil tini ser yayın ama ne fehete ya. Ne zanê Ki bezena. ki küçük ya. Zanê derdê min çi ya? Bila xelk pîsîtiya wa bibînin. Yoruma vê de dinivîsênin. Ez nivîsê wa dibînim lê bi erebînin kes nizanê bixwînê. Êdî min xwest werin da pîsîtiya Ha, bila, wan ey- herkes bibîne. Hayda. Bila ek Evet. be cevabım mı? Haydi bak bila be cevabım mı bide. Çeras ave قصات بجن تا eleştiriyat kin û xeberat bijin hakaret kin. Çira hemî fotoğrafı an an ye Apu an ye Demirtaş an ye ye HDP an ye Êzidiya ser hemî aynı ek evidiye. Bu çi weline? Çira ye ma çira çira Mala Mustafa Barzani nîne ser. Ez jî Kurdim, ez Kurdê Tirkiye me. Tezgehê çi bêjim. Ez yekî nezan gotiye ez Müslüman im lê ez hec birayê xwe Êzidî dikim. Ya me tu devê xwe tu dibê ez Müslüman im lê heyata nizanê İslamiyetî çi ya. Heke tu biratı Müslümanî İslam dibê Müslüman tenê birayê. Çê nabe got tu Ha, ez zanê şeytan Êzidiya re bê birayê me. Yê kafir bê ne birayê me ne. Müslüman tenê birayê hebin. Ha ne birayê me ne lê Müslümanê jî li wan nakin. Mana ku êdî ev kafir ne birayê me ne. Êdî mana wê nawe here zulmê li kafira bika. Ne birayê me ne lê Müslüman nakin. Ne zulmê aleyküm. Bas ev insanı şeytan tapîne tin çizanî bêxe şuna tövbe estağfur Rabbil alemin de ez bu çi bikim havalê xwe diye. Bir cevabı Belê. insanı Hacı bir cevabı eke Êzidî an ew ê HDP'li bê cevabı me vecitin. E da başa birayê Atahan. Sen Ya serê min. partiye hemû go. Ana a partiye sistema layıklık ve demokrasi de hemû yekin. Yek Ay, saat parti baş. hemû parti yekin. Evet. Aynı haberi Xwedê eke xilas şû. Sen Belê. çavê min. Serçam ne? Serçam Emrah'ın Musa. Tamam Serçam. Abla Ramazan var. Havale Ramazan. Ahmet teji beynin çend dakika bir vidi. Aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Abdullah Hoca çavay durma terinde. Ben sahibi Kudeş Tazmin Çağını başın. Xwedê şerazî berxudar be. Ez vî tî soxêna. Ez erkek yek jê hez dikim insanek tî ye. Kudeş terazi bey. Rahma Kudeş dema bitam. Yani tevhid tevhid êkî yaymış bike mesela belirli zulüm qise laf ji we re tê û ez tiştek bibêm jî însanek nika min gudarî dike. Cennet ne kolay e, cennet zor e. Vanê Rast. sera qise dike ez ji wan re jî dibêm ez wî jî qebûl nakim. û vanê qise dikin emînim îmana wan pir zeyîf e tağûtî tağût nizane e, tamam er, divê em qelbe divê em Müslüman e ama la ilahe illallah anlama wî çi nizane e, tevhîd nexwandine û ez jî ew te pir hez dikim te xocekî pir başî û ez di paş te me û vî dawa waz gêmiş ne bixoce. Tu pir sebirlî Xwedê sebra te daha dike. Kudeş terazi bey. Ne elhamdülillah şule ve benam. Berxudar be Xwedê. Lebele tişta rastiya ze bejim. Ha bu rastiyet bacın de qehar ne hewce çêra xebera ba bikim. Dînê min misade nake ku ez xebera Erê. xira bikim. Lê belê ez ê rastiyê bêjim. Ha, hay dîva mexribê bang da û şebab xweşî bê Xwedê rehetiyê bide ez ê weşanê bigirim. Xwedê şer azî be oxira xêrê berxudar be emanetê Xwedê be ez te pir esim xweş te bîra neke ez tim yayînê te da ma ez tim te gudarî dikim Xwedê şer azî be selam aleykum Çavê min. Aleykum selam. berxudar be Xelas. Şevana Mexrebê li gundê Xelîla bang da. Azana Mexrebê çêbû. Mê di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Belê li mêja te qeza hebin dikarê qezayê te hebin jî tê sinetê xwe kê û tê qezayê xwe jî kê. Belê. Min di xêr xweşî de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Belê inşallah êvarî jî ber weşana zindî heye inşallah.